فرماندهی گشتی چکدارên Sûriya Demokratîk Mazlûm Ebdê eşkere kir ku wan daxwazan navçeyeka aram ji Dijla te Feratê kiriye. Wan qebûl nakin navçeya aram tenê ji serê kaniyê te girêspî be. Ebdê di lêdwanekê de ji bo mîdyaya bi ser peyedeva eşkere kir ku navçeya aram giştî wê bi kûrahiya 5 kîlometreyan be. Lê li hin navçeyan wê bigihêje 9 ta 14 kîlometreyan jî. Wan qebûl nakin navçeya aram tenê ji serê kaniyê te girêspî be. ev herêmekî ji ava Dicle heta ava Feratê ye. Serenserî hudûde tevayî herêm tê de. Me qebûl nekir ku herêmek tene be gerek giştî be. Eger ku wê li hevatinek werê çêkirine gerek tevayî herêma Rojava Bakîr û Sîrî hemî tê da be. Ne ji bo cekî tene be. Ev herêm bi giştî 5 kilometrin. Yani bêjî Kur'anê xwe 5 kilometrin. Yani ji ava Dicle de heta ava Feratê yani 5 kilometrin. Hinek ciyan hinek cî wisa Kurd yani navber serê kanî û girêspî da hinek ciyan wisa dibe 9 kilometr û cekî wisa biçûk dibe 14 kilometr. Yani cekî biçûk e navber evet navber serê kanî û girêspî de avek were derbas be av dibe sînorê em bêjin xwazayî vê herêmê ew vê derkê 14 kilometrin herêmekî ew beşekî biçûk e yani ji vê evê vê rengî em wisa karin lêv bikin işte em bêjin bi giştî 5 kilometrin yani wisa di cihê çûk de jî wisa dibe 9 û dibe 14 kilometr ji bo ejerê dibêjin 5 9 14 kilometr pêkanîna vê li hevatinê ji vê herêmê dest pê bike. Yani ji herêma navber serê kanî û girêspî dest pê bike û pişra herêma Kobaniyê pişra herêma Qamişliyê herêma dêrî. û da zanîn jî ku wan projeyek pêşniyar kiriye ku ew navçeya aram ji Dijla te Feratê be û çekdarên YPG û YPJ yên bi ser peyedeva jê vekişin. Bu me jî ne mişkilê yani ji kur dest pê hatî dest pêkirin ne mişkilê ji Kobanê ji serê kanî ji dêrêkê ne mişkilê ji wir ji wir dest pêkirin wir pişra Kobanê pişra herêmê dîtir. Niha ew yani me ew kirî di proje me da yani proje ku me pêşkêş kirî rast ji bo sînor li ser sînorê me Tirkiye me gotî em hêzê xwe şer hêzê me ku şer dikin hêzê YPG em ji vê herêmê kaşkin herêmê 5 kilometr li şûnê wê hêzekî mihellî hêzekî herêmê gerek tê de were cîkirin yani hêzê herêmê em jê çi qas dikin. Derbarê hevdîtinên Tirkiye re Ebdê got ku wan ji Amerîkayê re navbênkarî navbera wan û Tirkiyê de xwestiye û di rojên bê de ew ê bi Tirkiye re hevdîtinan pêk bînin. Serkirdeya Encumena Sûriya Demokratîk Maseda İlham Ehmed jî beriya 2 rojan ragihand bû ku ew li ser 5 kilometreyan ji bo navçeya aram razîne û dê çekên giran jî ji wê navçeyê vekişînin. Da ku ji cîhanê re bidin nîşandan ku ew qet matersiyê li ser Tirkiye peyda nakin. Ji bilî İlham Ehmed her yek ji Salih Muslim û Aldar Xelîl jî ragihand bûn ku ew li ser 5 kilometreyan ji bo navçeya aram razîne.